Di germahiya êvara havînê de gelek kes li hev dicivin da ku civakeke bihêztir ava bikin. Dema ku havîn hêdî hêdî ber bi dawiyê ve diçe, polîsên li Amerîkayê di sêşema yekema meha tebaxê de çalakîyên civakî bêk dînin, da ku mirovan bînin cemhev, demê bi hev derbas bikin û têkeliyên bihêz bikin. Li Arlingtona Virginiayê ku li taniştê Washingtona paytext, cîran, malbat û heval ji bo pîrozkirina Şevderîya Niştimanî tên cemhev. Bi dengî mûzîkê, lîstîka zarokan û mirovan ku bi keyf xwarina xwe dixwarin, etmosfêra çalakîyê germ bû. Saziyên cidayên ewlekariyê ji beşdarî vê bernameyê bûn, da ku li ser xebatên xwe agahîyê bidin û herama me ewletir bikin. Kayleigh Hogabûm ku li Virginiayê wekî berpirsyara ragihandina ewlekariya gêştî dixebite, giringiya vê çalakîyê anî ziman û destnîşankir ku ev yek dikare bibe alîkar ji bo kêmkirina rûdanên nexwestî nava civakê. Şevderîya Niştimanî çalakiyeka ewlekariya seranserî welatiye ku giringiyê didite civakê li hemî cîhanê nemazel Arlington. Di vê çalakiyê de polîsên hemî pişkan hene. Ev rêyeka baş e bû danûstandinê û girêdanê civakê me ve taybet ku niha dem li vir hem jî li seranserî cîhanê girîjî hene. Ev bername fersendekê didite me ku em peywendiyên xwe durist bikin û behsa xizmetê xwe bikin û vî rengî giringiya xizmeta xwe nîşan bidîn. Dîdina hemî kesan jî li vêrê gelek xweş e. Laura Kentula ku dayîk e, باور dike ku ev bername alîkariya zarokan dike, da ku rola polîsana di nav civaka me da çêtir fehm bikin. Malbata me her sal tevlî Şevderîya Niştimanî dibe. Carnan em diçin zêdetirî bernameyekê, ji ber ku em şansdarin ku di taxa me da çend bername hene. Îşev em diçin du bernameyan. Bi taybetî ji bo zarokan xweş e ku dibînin herkes bi hev re di nav peywendiyê dane û bi polîsan re hevkariyê ava dikin. Di nav malbata me da jî polîs hene û ez herdem dixwazim ku zarokên min polîsan wekî dostên me bibînin. Wekî mirovên ku em bi hev re dixebitin da ku taxa xwe ewle bihêlîn. Ji bo rûnişvanên mîna Andrea Ross, ev cara yekem e ku ew tevlî vê bernameyê dibin. Min taze bîst ku ev bername heye. Kurê min li vir diçe mektebê. Min dît ku bi kêf e û ez ji vê civakê hez dikim. Min biryar da ku ez jî bêm. Şevderîya Niştimanî berdewam dike ku têkeliyekê di navbera xelkê heremê û polîsên ku wan diparêzin de çê bike û nîşan dide ku dema her du alî bi hev re bin, civak hîn bihêztir dibe. Bîta Meşayixî, Dengê Amerîka li Washingtona paytext.